Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em ê îro dîsa vê xeleka xwe nîhan di xêrhatina Seydayê Mela Ebdurehman bikin. Seyda te xêrhatî? Rehmetan bê bavê te, Xwedê peyamber şêra Seyda. Seyda di xeleka min î bihûrî de me behsa tefrîqê kir, me behsa tefrîqa di nav misilmanan de çêbûyî, me behsa teasubê, irqçiyê me kir. Me dixwest îro pirsek min î de hebû Seyda. Pêxemberê axir zeman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Di wextê gava nubuwet li ser dihat, wextê pêxemberî li ser dihat, soq û îdara şerq û xerba alemê du împeratoriyê tên ji xwe. Li şerqê Firsê dikir û li xerbê ji xwe Rûm bûn. Çawa pêxember aleyhi selam ev beşeriyet ji bin vê kolatiya han xelas kir, ji bin vê bindestiya han xelas kir? Esil yek ku beşeriyet xilas kir, Rabbê beşeriyetê, Rabbê izzetê risaleta xwe dizanê yê bide kî. Pêxemberê axirê zemanê ji risaleta axirê zemanê re musaîd bû. Rabbê izzetê rabû kitabek jê re şiyand. Qurana Azîmuşşan jê re şiyand. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu e, mana Kur'an. Yani nazari e, Kur'an İslam bu nazari olarak ama e, canlı Peygamber Kur'an'a Kur'an'a canlı. Cema Ayşe digo kana Kur'an yemşi alel ard. Yemşi alel ard. Gecwi jî Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mutlak itaat bi mutlak itaat itaata Kur'an. Em dimeyzêne wextê ku di ewwilê risaletê de hinek emr ji peygamber re hat. Ya eyyuhel muddessir qum feenzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir ve rujze fehcur ve la temnun testekthir ve li rabbike fasbir. Hatta wextê ku Xwe Teala gotiye ya eyyuhel muddessir ya ew pêxemberê ku ji bo îstiraheta xwe xwe xistiye nava ciya de heta ku tirsa wî ji ser rabê. Ew tirs û sehwa wî hebû. Qum. Rab ser xwe. Rab ser xwe. Gava Rabbê Izzetê gotiye qum, hemen pêxember ji nav ciya rabûye. Di riwayeta de diya me Xedîcetul Kubra gotiye ya Muhammed hê jî sabir bike, hê tirsa te neçûye, hê jî wicûda te tir elê. İstirahat bike. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Mada ahdu nevmi ya Xedice. Wextê xewê derbas bû. Derbas bû. Rabbê İzzetê vaya emir daye ji min re gotiye rabe sefa. Peygamber rabû ancak bi izna Kur'anê dirûnişt. Diraza. Heta Xwedê jê re digot raze ra diraze, rabe dirabû. Piştî ku pey re hemen emrê dî hat, feanzir, feya teqîbê. Pey ku tirabûyî dest bi înzarê bike. Milletê şiyar bike, bere bes îbadetê va taxûta bike. Bere dev ji ebdîtiya ebda berdin. Weke ku ayet bêjê Femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billah feqed istemseke bil-urvetil wuthqa la infisame leha. Heta di la ilahe de jî illallah pêşî inkara tağuta heye. La ilahe cumlê ewil nefy e. Heta bi zimanê tesewufê jê re dibe texliye. Yani însanê ku dibe la ilahe texliye dike, ji ma sîwallah qelbê xwe vala dike. Dibe ti kesî layiqê îbadet û îtaet û hakimiyetê tune. Pey re jî cumlê îsbatê illallah ê ku layiqê îbadet û taet û hakimiyetê Xwedê ye. Îdî Xwe Teala dibe kî înkara taxûta bike? Yani va mustebida, va zalima, va fireewna, va nemrûda, va xwînrija, vayê ku însan ji xwe re xistine kole. Kî înkara wa bike, wa qebûl neke, bê em îdî biya we nakin. Û îmanê bi Xwedê bêne. Dibê wî xwe bi werîsê Xwedê girtiye, îdî ku gava xwe girt jî pê werîsê wî bikişêne huzûra Rebbê Alemîn. Êdî di vir de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heme dest bi înzarê kir. Rabû û xelk tirsand. Heta pêşî ji mala xwe dest pê kir. Xedîce hingî Fatîme piçûk bû, lê belê Ruqeyye, Zeyneb û Ummî Kulsum balîxe bûn, dawe bire ji va re. Mala Pêxember ji qel'a qel'a Pêxember ji nav ve fetih. Heta azadiyê Pêxember hebû, xizmetçiyê wî hebû, Zeyd. Dawe bire ji yê re jî. Îmamê Elî hîmaya wî de bû, nav mala wî bû. Ew jî İslam bire jê re jî. Piştre Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem feenzir. Heta ku mir jî înzar kir. Fendir eşîreteke Piştre piştî ku Xwe Teala emrê înzarê da û pêxemberî dî gava tiştek dikir alel kemalî we temam dikir. Kum feenzir we rabbeke fekebbir. Xelqê hingî Kisra mezin dizanî, Qeyser mezin dizanî. Ev mebûdê we ev împerator bûn. Ev mezinê dewleta bûn. Lakin Rabbê İzzetê ku ferabbeke fekkebir. Rabbê xwe tenê mezin bizanbûn. Ehkemê hakima ew e mezinê mezin e ew e û ji ti kesî jî fikar neke. Ji ti kesî fikar neke û dest bi dawa xwe bike. Û rabbeke fekebbir. Paşî got we li rabbike fesbir. Ji Rabbê xwe re ji bo dawa Rabbê te dawa heq bi cî bikî Tu însana ji ebdîtiya ebda xilas bikî sabir ba. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi cehd û cîhada xwe û bi yardima jî bi yardima muhacir û ensariya jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem La ilahe illallah dînê tewhîdê xiste hakim. Ê xiste hakim pey wî re jî xulefayê raşindî jî pey rêjka wî çûn heta doxtê îmamê Umar razibûna Xweda lê be Furs û Xerb yani Rûm û Furs her du jî ketine bin hakimiyeta İslamê de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam li tevê dünyayê xiste hakim. Dînê İslamê bû hakim. Û irqçîtî jî nema. Heta Murad Meyzênê Ebû Bekirê Erebî, Selmanê Farisî, Suheybê Romî, Suheybê Romî û yek jê jî Cabanê Kurdî. Ev jî ji xelkê Cizîrê ye. Caban jî sehabiyê pêxember bû. Yani Suheybê Romî, Bîlalê Hebeşî û Selmanê Farisî û Cabanê Kurdî Cizîrî ev hemî bûne biraya. Fadla Ereba li ser Ecema nema û her kes innemel muminûne ixwe û inne ekremekum indallahi etwaqum û ev dewam kir. Di ara sira de qet ev irqçîtî serê xwe nehilda. Hilda. Ama çiqa serê xwe dihilda Musulmana serê wê diperçiqand. Irqçîtî pîs bû. Pêxember digo duuha fe inneha muntenetun. Genî ye. Û pêxember digo yê ku esebiyet dikî ne ji me ye. Ne ji me ye û esebiyet ancak zarar dida xwediyê xwe. Emewiya heta ku esebiyet nekiribûn sultanê İslamê bûn, hakimê Müslümanan bûn. Sedema xwe dibê Kurdistanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem va sifata vê emrê Xweda azze ve celle anî her beşeriyet xilas kirin. Wextê ku irqçîtî wextê pêxember de rabû, wextê xulefayê raşidî de rabû. Çunku tiştekî xebîs bû, tiştekî munker bû, tiştekî. Ji cahiliyetê bû. Seyda tu çi ji va dawetçiya dibêje girk yanî ew gor va sifatê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bike millet xelas kin mesela. Êdî wextê ku normal Emewiye heta ku irqçîtî nekiribûn dewleta we hakim. Gava irqçîtî kirin dewleta xwe ji dest xist. Ebasiye heta mudê irqçîtî nekiribûn herê dewleta we qaîm bû. Wextê irqçîtî kirin Musulmana ji wa qebûl nekir. Osmanlî ew împeratora mezin, ew dewleta muhteşem dîse heta 1909 heta ezla Sultan Abdulhamîd jî hakim bû. Hakimê dinyayê tev bû. Ancak yê ku wa jî jevê xist yê ku sultan ji textanî nexwar dîse irqçî. Irqçiya Sultan Sultan jî ji ji okê xistin. Hatta şairekî Tirka heye jê re dibê Necîp Fazil qise kire. Heqeten xweşik îfade kiriye Tirkî hat bêje. İpi kopmuş tesbihin dağılmış tane tane. Acı ama tesbihin hani nerede imamı. Dibê ew tizbiya min î bi qîmet Benê wê qetandin. Hebê wê weke noka tilkevir dê belav wela bûn. Teşbîha min dibê zaf ecêb e, hebekî dilêş e, lekin em heba dibînin îmamet winda bû. Ew serê tizbiyê ew îmame nehate. Tênê ku di wextê Sultan Abdulhamîd de Mislimanê dinyayê hemî 99 millet hemî weke hebê tizbiyê di benê İslamê de derbas bûbûn û îrtîbata wa bi îmamê wa ve xelîfê wa ve hebû. Hemî Misliman Arab û Kurmanc û Arab û Türk û Ecem hemî eskerê Sultan Abdülhamid bû. Hemî ümmet yek bû. Bi quwet bû. Quwet bû. Ancak va kafira kafirê derve û kafirê daxilî munafiqa û va irqçiyê Araba û va irqçiyê Türka Ya Acema Arab Acema. Acema ev werîsê ev benê û tizbiyê qetan. Û Müslüman bêserî me. Weke pezê bêserî, bêşivan. Û Müslüman serî kikibû bûna 100 serî. İdî wextê ku tefrîqa Müslüman jev bela bûn ferriq tesud. Yahudî û Fullah û alema kufrê bûna mezinê Müslümana û îdî erda İslamê li xwe behrî vekir û erda İslamê kete bû simirga kufrê. Gava bû simirga we ew fikra xwe yî irqçî fikra xwe ew tefrîqa xwe ji nav xwe hêlandin anîne nava Müslümana. Û îro Müslüman bûne bindest, hakim bûn, zelîl bûne, ti taqetê wan nebe. Em hêvî Xweda Azze ve Celle we Müslüman û temaşevanê wî xelas kin inşallah. Em şükür awayî dikin gelê xwişk û birayê hêja. Heya xelika me bi hindî kêf û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.